Yek ji yekem afirandinên ser rûyê cîhanê av e. Av bi hebûna xwe xwezayê bedew kiriye û zindiyan mezin kiriye. Av jiyan aram kiriye û rûyê erdê xweş û geş kiriye. Di nav çiyayên bê ser û ber de avek ji ava heyatê, welatê Serhedê rengîn dike ev gol. Bi çiyayan re bûye destbirak, xwezayê dewlemend dike. Bi remza xwe, bi bedewiya xwe, bi xweşiya xwezaya xwe û bi rengê xwe yê şîn vaye gola Wanê. Rengên welat di vê bernameyê de wê we bibe ber qeraxên behra Wanê û xweşî û dewlemendiya vê gola newaze bi we re parve bike. Dema tu bi balefirekî an jî bi wesayîtekî ber bi Wanê ve herî, demek di bejahiyek vala û çiyayan de derbas dibî û bi yek carî şînahiyeke bê hempa derdikeve pêşberî te. Niha ev dera ku lê heyran mayî behra Wanê ye. Erdnîgariya Kurdistanê bi gelek deverên xwe yê xweş bala mirovan dikişîne. Xwezaya wê bi deşt û çiya, gelî û newal, dar û daristan û bi çem û rûbara wek parçeyek ji bihûştê ye. Xwezaya Kurdistanê li herêma Serhedê xwe baştir nîşanê mirov dide. Bi taybet li derdora bajarên Bedlîs û Wanê mirov hê behtir dikeve nava xweşiya xwezayê. Helbet da ku mirov vê bedewiyê bi nav bike pêwist e berê xwe bide Gola Wanê. Gola Wanê û derdora wê bi hezaran salan e mazûwaniya gelek şaristaniya kiriye û di çarçoveya dewlemendiya nirxên çandî û xwezayî de wek muzeyeke servekirî ye. Nivîskarê navdar Yaşar Kemal vê xweşikiya şînahiya Gola Wanê wiha tîne ziman, Ew rengê wê yê şîn rengek wisa ye ku li tu gol û behrî peyda nabe. Behra Wanê piştî teqîna Çiyayê Nemrûdê yê volkanîk bi girtina pêşiya çala tektonîk ava bûye. Li aliyê rojava û bakur rojavayê wê çend volkanê vemirî hene. Çiyayê Sîphanê û Çiyayê Nemrûdê hin ji wan çiyayên volkanîk in. Berî niha bi 2000 salî di serdema qeşayê de pêtên ji agir nêzê 60 kîlometre herekînek ava kiriye. Ev seta volkanîk dema di navbera Çela Wanê û Çela Mûşê de astengî li pêşiya herikîna avê pêk tîne, gol ava dibe. Û bi herikîna çem û rûbaran ev çel tije dibe, mezin dibe û dibe gol. Dibe gola herî mezin ya welatê me. Behra Wanê gola bi soda ya herî mezin a cîhanê ye. Her wiha gola herî mezin a Rojhilata Navîn e. Ev gola ku gelek beravê wê yê quncikî hene 3713 kîlometrekare ye. Derdora golê ji bejahiyê 430 kîlometre ye. Her wiha bilindahiya wê ji behrê 1646 metre ye. Kûrahiya wê jî teqrîben 171 metre ye. Cihê wê yê herî kûr 451 metre ye. Ji aliyê rojhilatê golê çar giravên mezin hene. Giravên bi navê Axtamara, Çixatan, Lîm û Artî. Ev giravên ha ji sala 1990 ve weke qada sîtê hatine îlankirin û lêkolînên arkeolojîk lê tên kirinin. Di van giravan de û her wiha li çarnakarên qeraxên Gola Wanê de dêrên Êrmeniyan û manastirên wan hene. Dêra herî navdar li girava Axtamarê bi navê Dêra Xaçpîroz e. Paytexta Urartuyan bajarê Wanê, berî mîladê di navbera sedsala deh û heştê de li qeraxa Gola Wanê ava bûye. Her wiha di nava sedan salan de gelek bajar wek rêzik li ber Gola Wanê ava bûne. Dîsa bi dehan gund û bajar jî li qeraxa Gola Wanê bûne xwedî jiyanek demdirêj. Ev herêmên ku ev avahî lê hatine çêkirin û jiyan lê mezin bûye, her wiha cihên herî bedew yê xwezayê ne. Ji wan cih waran bajarên weke Tetwan, Xelat, Elcewaz, Erdîş, Westan û Artemêt li qeraxa Gola Wanê rêz bûne. Û her yek ji van bajaran bi xweşî û bedewiya xwe têne zanîn. Dîsa çiyayên herî navdar yên herêma Serhedê li derdora Gola Wanê rêz bûne. Ji van çiyayan Çiyayê Sîpanê, Nemrûd, Artos, Erek û Tendurek çiyayên herî tên zanîn in. Û her wiha ev çiya xweşiya Gola Wanê bêhtir dikin, reng û riyê wê geştir dikin. Dîsa çem û rûbarên ku golê av didin hene. Çemê Zîlan, Çemê Bendîmahî, Çemê Engilê yên herî tên zanîn in. Lêbelê gelek kanî û rûbarên hûr û gir hene ku Gola Wanê av didin. Gola Wanê ji ber ku ava wê bi xwê û soda ye ne dişibe ekosîstema ava rûbara ne jî ya behrê. Ji her duyan cuda ekosîstemek ava bûye. Ji ber vê taybetiya wê Gola Wanê digel ewqas sar û seqama herêma Serhedê jî naqerise. Hêja ye ku mirov behsa feydeyên Gola Wanê bike. Ji ber ku di ava golê de pir zêde magnezyum û sodyum klorûr heye, ji gelek nexweşiyên çermê mirov re derman e. Birînên li ser çermê mirov rehet dike. Ji xwer û çermavêtinê re jî pir bi feyde ye. Ji bilî nexweşiyên bedenî bi hewaya xwe ya paqij û bi dîtbarî û aramiya xwe dermanê derûniya welatiyan e jî. Ava wê ya bi xwê û soda dibe sedem ku jiyana zindiyan lê kêm e. Di golê de 103 cûre fîtoplankton û 36 cûre zooplankton hene. Fîtoplankton û zooplankton tê wateya zindiyên di nava avê de ku hebûna xwe diparêzin. Her wiha tenê yek cûre masî lê dijî, ew jî masiyê bi navê masîperkên dûrî ye. Masiyê ku jê re tê gotin încî kefalî li ser rûyê cîhanê tenê li Gola Wanê heye. Behsa cûreyek din jî tê kirin lê li ser vê masiya zer lêkolîn hê jî berdewam dikin. Li gor hin çavkaniyên kevn tê gotin ku masiya bi navê masîperkên dûrî berê ne di nav vê golê de, tenê li ber çem û rûbarên derdora golê de dijiyan. Di nava salan de ev masî hêdî hêdî hînê ava golê dibin. Ev gotin rastiyek e. Ji ber ku masiya încî kefalî dema zayînê berê xwe didin çeman û hêkên xwe li wir berdidin û paşê vedigerin golê. Behra Wanê bi xweşikiya xwe ji gelek stran û çîrokan re bûye mijar. Ev bedewiya Gola Newaze bûye îlham ji helbestvan û wêjevanan re. Gola Bedew bi tevli bajar û jîngehên qeraxa xwe, bi tevli mêrg û çiyayên derdora xwe, bi girav û dîroka xwe û masiyên xwe yê xweser nîşaneyek xwezaya Kurdistanê ye û di nava rengên welat de ciheke taybet ji bo xwe çêdike.